Hejmara Pênsedûnot, beşê Erebî, ji Rojnameya Kurdistan ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya, heruha hejmara 131, beşê Kurdî, bi mijarên xwe yên giring û balkêş, ku taybetan bi Kurdistana Sûriye û Sûriye bigiştî, ji aliyê komîteya navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye ve hate derxistin. Drupala yekem de hatiye, Serok Barzanî dibêje, pir şaşa û dixewnande ye, kesê ku bawer bike, ku em ê dev ji mafê xwe di serxwebûna Kurdistanê berdin. Drupala duwem de, Raporta siyasî ya Partiya Demokrat a Kurdistana Sûriye dibin sernavê PD siyaseta enekesê di xizmeta gelê Kurd û doza gelê Kurdî de armanc dike hatiye belavkirin. Her wiha di heman rûpelê de gotareke Dr. Kawa Ezîzî hatiye belavkirin û têde dibêje. Beşdariya qesedê di şerê Idlibê de xizmeteke bêberamber e ji rejima Sûriye re. Serbarî nûçeya herî giring di vê mehê de Piştî 4 mehan ji veguhestina serkirdeyê Kurd, endamê komîteya navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye, yê revandî li ba PD, Abdurrahman Apo, ji zindana Efrînê bo zindana Elayê ya Qamişlo, xêzana Apo seredana wî kir. Di rûpela heftan de, gotareke Dr. Abdulhekîm Beşar, endamê Politbîroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye, dibin sernavê dubare xwendina Komkujiya Swêdayê hatiye belavkirin. Di rûpela nehan de, behsa şehîdbûna pêşmergeyê roj Ala Abdullah Umar, marasimên bixak spartina wî li goristana Şexikê ya Duhokê hatiye kirin. Her wiha li kampa Gawrogoskê rêxistina pedekesê seminarek dibin sernavê. Rola sosyal medya û peywendiyên civakî birêxistin kir û medyakar Rêzan Osman ew seminar di nav endam û kadroyên rêxistinê de pêşkêş kir. Di rûpelên din de, hejmarek mijarên civakî, gotar, karîketêr, şêwekarî û nerînên giring hatine belavkirin. Di nav wan de, Gotarekan vîskar Şiyar Îsa, di rûpela heftan de, bi navê zimanê Kurdî roleke sereke di bandorê li ser biryarên her kesî de heye, hatiye belavkirin. Gotarekan vîskar Abdulwahab Ahmed, bi navê Persgirêka Kurdan li gel deshilatên welatên kolê dimînin ango rewşenbiriya jê hatiye der. Gotareke Hasan Hacî Osman, bi navê gelekî dîrokên naxwîne, hatiye belavkirin. Nivîskar Ronî Qamişlo jî gotareke wî hatiye belavkirin, bi navê Gelo Madan Ustan Dinûlê Duwan di navbera wekîl û aliyê wekaletê dide tê kirin wek amaje bi PD û rejima Esed kiriye. Her wiha, di rûpela çardehan de, gotarekan vîskar Rifat Hacî bi navê vegera penaberan pirseke mavdara ango berdewamiya guhertina demografiya hatiye belavkirin. Di rûpela şazdehan de, wiyada wî çalakiya sendîkeya rojnamevanên Kurdistana Sûriya gol ofîsa sendîkeyê ya li Hewlêrê dibin sernavê guhertina demografî li Efrînê û sedemên ketinê hate belavkirin. Rojnameya Kurdistan, rojnameyeke siyasî, civakî û rewşenbîrî ye, nîv mihaneya ji 16 rûpelan pêk tê, ji aliyê komîteya navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya tê derxistin. Alî Umar